Kubat Talebani Wikipedia Kubat Talebani 21 Mê 1979 li Şamê berpirsiya hikûmeta Herêma Federal ya Kurdistanê ye. Lavê Serokkomarê Iraqê Celal Talebani ye. Jînanîgarî Kubat li Sûreyê Brîtanyayê li cem bapîra xwe ya aliyê dê İbrahîm Ehmed mezin dibe. Li ser endezyariya makîneyê li University of Surrey perwerdeyê dibîne. Di salên 19 de wekî endezyar bi firmeyên otomobîlan Lancia, Suzuki û Maserati de dixebite, zanîna xwe bi pêş dixe. Ji sala 2014 ve li Deyayê nûnertiya yenekê û hikûmetê dike. Bi xanim şerî qehraman re merî bûye. Zewicî ye. Ji yaneya werzîşê Manchester United hez dike.